Remezane emel têdane erzane tenê xêrek bi hezarane meha pîroz Remezane tenê xêrek bi hezarane meha pîroz Remezane jiyan bê rojî çênabe Xweda xwest got ji ferza bê ji bo qelbê me teqwa bê meha pîroz Remezane. Ji bo qelbê me teqwa be meha pîroz Remezane. Zemanê rehmeta barî şevê rabin bikin zarî ji bo we her emelkarî meha pîroz Remezane. Ji bo we her emelkarî meha pîroz Remezane. Bixemlînin Remezanê bi zikr û ilmê Qur'anê wekî hûn her nedîlanê meha pîroz Remezane. Wekî hûn her nedîlanê meha pîroz Remezane. Terawîhane bêberdin lê mêja ferz ji xwe wirdin Musulman tê de comerdin meha pîroz Remezane. Musulman tê de comerdin meha pîroz Remezane. Dua kin pir divê hîvê heta karin bidin şîvê kesê birçî û bêmalin meha pîroz Remezane. Kesê birçî û bêmalin meha pîroz Remezane. Ji desta bernedin xêra bikin zikr û dua pêra li camiya kom bin hevra meha pîroz Remezane. Li camiya kom bin hevra meha pîroz Remezane. Dihê paşî bikin zêde hemî xêra bikin tê de bikin tewbê ji vir pê de meha pîroz Remezane. Bikin tewbê ji vir pê de meha pîroz Remezane. Remezane şeref şane ji heyvê dîra sultane ji dil re rojî dermane meha pîroz Remezane. Ji dil re rojî dermane meha pîroz Remezane. Ramazan pir gelek qedre heyetê Leyletul Qedre neke xwe tu bê behre meha pîroz Remezane. Neke xwe tu bê behre meha pîroz Remezane. Li ser dil zengê paqijke ji bo nerm be dilê hişke yeqîn bêhna devan miske meha pîroz Remezane. Yeqîn bêhna devan miske meha pîroz Remezane. Mübarek be suhura we terawîh û futura we Xweda pirkê şuura we meha pîroz Remezane. Xweda pirkê şuura we meha pîroz Êvara we bi xêr û xweşî be guhdar û temaşevanên Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo hem jî li ser weşana me zindî kesê ku li me temaşe dikin li dervî welat li ser weşana me zindî Bûyer Press slash Erebî xeleka duyemîn di heyva rojiyê de ji bernameya Çirûskên Rojiyê ku ji pêşkêşkirin û amadekirina Seyda Mela Ebdirehman Bedirxan wek her roj wek me got em ê bêjin jî em ê dubare bikin ku li ser dirêjahiya tevahiya. Heyva Remezanê wê ev xelek wê berdewam be. Di derheqê rojiyê û em ê biaxivin wê Seyda ji me re şîrove bike. Belê mijara me îro wê li ser heyva rojiyê û tewbê be. Em hûn dîsa me bi xêratina Seyda bikin û wê dest bi mijara xelekê bikin. Kerem ke Seyda. Spas saeta te xweş. Ser sira û ser çava Seyda tatî. Seyda wekû pirsekê em dibêjin tewbet di heyva Remezanê de gelo çi ye an jî em dibêjin heyva Remezanê ho ew heyva ku yanî kesên ku ji dervî rê an jî şaş bûbin an jî şaştiyê wan hebin Îqbal dikin yanî berê xwe didin Xwedê û gazindê xwe li Xwedê dikin ta ku Xwedê wan gunehê wan ji wan efû bike. Gelo çi halê wan kesan e yanî? Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Yezdanê Dilovanê Dilovîn, sipas ji Yezdanê mezin re, Xwedayê gerdûna fireh û asê, silav û limêjê Yezdan li ser serdarê me yê rêzdar Muhammed û li ser heval û hogirî wî û çi kesê dan şopa wî. Bi rastî wextê ku mero binere meha rojiyê mehek gelekî deriyê xwe vedike ji wan kesê gunehkarî dûrî riya Xwedî Teala Ezze we Cel û xaseten ew kesê bi rastî ê ku ji bîr kiribûn ev riya Xwedî Teala Ezze we Cel. Fe meha rojiyê mehek derfet ji insan re ku ew guhertinê di jiyana xwe de çêke berê xwe bide ji aliyê nebaşbûnê bi aliyê başbûnê de guhertbûnekê têke exlaqê xwe de. Kewn û meha rojiyê, mehek weqasî pîroz e û li ba Xwedî Teala Ezze we Cel wilo buhay û giranbûna wê jî heye. Xwedî Teala gelekî li wan kesê gunehkar jî digere. Yanî belkî însan bêje ez weqasî rehma Xwedê digerim ma qey Xwedê jî li min digere? Xwedî Teala timî li me digere. Her şev derbas nabe îlleh Xwedê Teala Ezze we Cel wilo dilovaniya xwe nêzîkî xelkê dike. Di Pêxember dibêje Eleyhîsselatu Weselam di saeta me yê di talî de, Di wê saeta êvarî a talî de Xwedî Teala Ezze we Cel rehma xwe û dilovaniya xwe wilo nêzîkî xelkê dike heta digihê dereca ku Xwedî Teala ban dike dibê kanîn ew kesê ku xwestekek wan hebe ez bi wan dim, kanîn ew kesê ku li dilovaniya min digerin ez gunehê wan bi dilovaniya xwe bişom, Kanîn ew kesê ku ji min bixwazin ez dê gunehê wan di bibhirim, kanîn ew kesê ku lêborîna xwe dixwazin. Fewilo jî bi rastî meha rojiyê mehek bi tevahî ciyê dilovaniya Xwedê ye Ezzewecel. Fe ew kesê ku berê xwe bide Xwedê Teala Ezzewecel tobe bike poşman bibe, Dibê niza derfeta me heye li piştî weqasî guneh, weqasî şaştî, weqasî nebaşî, weqasî rûreşbûn di jiyana min de hebû. Ge ez berê xwe bidim Xwedê Teala Ezze Wecel wê Xwedê Teala Ezze Wecel vê aliyê ji aliyê min de wê çilo be çawa be. Bi rastî wextê ku mero binere meha rojiyê destpêka wê lazim mero tobe bike û vegere Xwedê Teala Ezze Wecel. Yanî însanê ku bixwaze guhertinê di jiyana xwe çêke, lazim tobe bike û lêborînê ji Xwedayê xwe bixwaze him destpêka meha rojiyê jî pê bike û him jî kilîta meha rojiyê jî bera bûyê bike. Yanî destpêka wê bi tobe û îstixfar û taliya wê jî. Ji bo wilo dibê Îmamê Elî re razîbûna Xwedê lê be dibêje derbas bûyî li ser hinka dibêje tizbî di destê wan de ne. Teb'an tizbiyê wê zemanê û yê wê wextê hanê. Dibê ji wan pirsî gotî hûn çi dikin? Gotî wela em îstixfara Xwedê dikin Ezzewecel. Got law ev îstixfara we îstixfar ji yer divê. Ê mana wê wata wê çi ye? Mana wê no gotina tobe ne bi ziman e. Gotina ez zan dikim jî gelekî li ser vî tiştî han lazim e ro bisekinin înşallah. Di wilo de Xwedê Teala Ezze we Cel bangkirinek wî heye ji tevahiyê xelkê re. Dibêje, Ya wetubu ilallahi cemî'en eyyuhel mu'minûn le'allekum tuflihûn. Fe Xwedê Teala Ezze we Cel ban ehlê îmanê dike. Mumkin yek bêje elhemdulillah ez însankê rast im, dilê min pak e, belkî ez gelekî ne nêzîkî mizgefta wan bim bes însanekî qenc bim. Qencbûn bi çavê xwe wilo dibîne, lê belê qencbûn di mîzana, di pêlbûna xwedayî de ka ew însanî han çilo yî, çawa yî, he pîvana wê heye. Fe ew pîvana a ku Xwedî Teala Ezze we Cel gi însan têkê yê û karî wî û xebata wî jî tê de wî biwezinîne, bi rastî ka ew çiqasî heta kîjan dereceyê ye em nizanin. Fe ji bo li Xwedî Teala Ezze we Cel dibêje, Wetûbû îlallahî cemî'en bi tevahî, gunehkar, ne gunehkar, Însanê bi gava lez bi aliyê Xweda ve derre, însanê gava li paş bi aliyê Xwedê ve derre. Evana giştik ji wan tê xwestin ku bi rastî gelekî nêzîkî Xweda bikin. Bi çi? Bi tobe, bi poşmanbûnê, bi lêborîna giş Xwedê Teala Ezze we Cel bixwazin di wan guneh û çi. Xwedê Teala dibêje leellekum tuflîhûn. Yanî weqasî tiştê gi Xwedê dixwaze armancekê jî jê dibîne. Yanî ne bes Xwedê Teala dibê bikin. Ê ya Rebbî va min kir talî çi ye? Yanî ez. Taliya kar û xebatê xwe te'ba xwe ez dixwazim. Yanî ekîd e. Fe ji bo wilo dibêje ulema a gotiyê ew Ebdullah bin Mesûd gotî ka çilo eve ya mersela tobê çi ye? Dibê sereka tobê en yuta'a fela yu'sa. Dibêje însan lazim ji Xwedayê xwe re kole be û tu carî nekeve gunaha di û Xwedî Teala tu carî jî ji bîr neke û Xwedî Teala jî timî şukr û hemda wî bike mero nekeve şaştiya di heqê Xwedê de. Kewn û meha rojiyê ye. Yanî em ê herin jiyana Pêxember eleyhîsselatu wesselam di vê meha rojiyê de kewn û meha tewbetê, meha poşmanbûnê, meha lêbûrîna ji Xwedê ezze we cel. Fe Pêxember dibêje ya eyyuhennas tûbû îlallah westagfirûh fe innî etûbû fil yewmî ma'ete merre we fî rîwaye seb'îne merre. Yanî gi Pêxemberê Xwedê û Xwedê Teala heqê wî digotî, Inna ğeferna leke ma teqeddeme min zenbî min zenbîke we ma teexxer. Yanî me'nû Pêxember aleyhîsselatu wesselam guneh di di guneha derbas nebûyî yanî bi rastî. Fe di vê dera hanê de Xwedê Teala azze we cel wextê ku ji me dixwaze û Pêxember jî şîretvanê mero yê, şîretvanê misilmana yê bawermenda yê û riya baş dide pêşiya mero dibê law tobe bikin, poşman bibin ji karê wey xirab, ji karê wey kêmanî. Ji wan karana ê ku kêmaniya wan heye dê li cem Xwedî Teala Ezze we Cel. Fe ji bo li dibêje ez pêxemberê we me. Ê ku yanî em giş bawer in ku tu carî di riya guneha re nema şiyayî û çênebûyî pê re. Dibê va ez im rêbertiya we dikim û ez di rojê de 70 carî, 100 carî. Yanî heta sehabiyê Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje carekê di di rûniştinkê dikare bijmêre gi Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje Allahümme innî estagfiruke we etûbû îleyk. Yanî dibê belkî dikare di ji rûniştinkê tenê 100 carî bibihîze ji Pêxember vê gotinê dibêje. Fe ez zan dikim lazim em jî di riya Pêxember de bin aleyhî selatû weselam. İnşallah. Cezakumullahu xeyran. Seyda em behsa mijara xwe dikin ji xwe mijara me li ser tewbetê yî. Gelo mirov an jî însan wekû kesayet gelo çawa ye yanî em bêjin terîqeta wê heye, rê û rismên wê hene yanî şert û mercê wê hene. Yanî tewbet çawa mirov bike? Belê. Tewbet ulema dibêjin Îmamê Newewî di Sahîh di Riyadus Salihîn dibêje dibêje çar tiştê tewbetê hene ku însan nas bike bi ra tewbe kiriye û ew tewbe han jî înşallah ciyê erînî ya xwedayî ye. Dibê di a destpêkê de ku ew însanê hanê tewbe bike poşmanbûn. A yekem poşman yanî ez poşman im min ev tişt kir. Gelek hene dikin û dîsa lê vedigerin. Yanî poşmanbûn di dilê wan derbas nabe. Ew însanê hanê lazim destpêka poşman bibe. Û nêta wî di dilî wî çê bibe inu nema lê vegere. Yanî edem rucu île zemb. Yanî inu xelas hew ez nema lê vedigerim. Û a sisiya jî guhertina rê. Yanî ena însanê hanê ew dûyê riya hanê dimişiya, lazim ew riyê ku dihişt gi têkev guneha de û şaştiya de, lazim wan gunehana jî giştîkê xwe jê biparêz û dûr bixe. Ya çaremîn guhertina hevala. Guhertina hevala, însan hevalê ku dihiştin gi têkeve û tê bişemite û tê werbe di şaştiya de, lazim ew hevalana ji xwe re biguhere. Ew ê gi hevalên riyê riya wî teb'an. Fe di vê derhanê de însan gi ev hebçarana bîni cî sed serê sedî dibij wan ew kesê ku tobe kirin û vegeriyan Xwedê Teala Ezze we Cel. Fe tobe ne mersela hema ez poşman im û dîsa ew însanê hanê hîn dilşewat e li ser wê gunehê. Yanî bi hêvî dîsa li wê gunehê vegere. Dilî wî hîn bi ser dişewite, hîn hezkirinek dilî wî de. Lazim ew tiştana giş bimirin di dilî wî de heta ku ew tobehan bê qebûlkirin. Riya guneha û şaştiyê gişî bide alî. Seydan bêjin tewbet, gelo tewbet axaftineke, gotineke an jî yanî kar û barê wê heye an jî tiştin hene li ser mirov gerek mirov bike Gelo çawa ye waye? Tewbet ge mero bêje ge gotin tenê yê em di gotinan giş mêr in maşallah. Yanî her kes dikare gelek melenî me hebûn kevin rehma Xwedê li wan be digotin digo heqîqet wextê ge tu bê ji aliyê dîndarbûnê tu ji hinka sual kê bike maşallah xelk giş bûne mele xelk giş bûne zane lê belê wer di aliyê kar de. Yanî ulema digo digo berê ilim hindik bû lê belê alim pir bûn. Ana ilim pir bûyî lê belê alim kêm bûne. Berê ge ilim hindik baya jî ê karmendê wê pir bûn. Yanî rast ilim hindik bû lê berê. Ew ilmê han jî bi kar tanîn. Ana maşallah ilmê me pir û zanabûna me jî pir bûye. Maşallah tu bi wek dibê tu bi serê kê digir gimelle yî. Tu bi serê kê dikir însanekî zane yî. Tu bi serê kê digir dibê meselen kes ji min çêtir di zanabûnê tune yî. Lê belê wir heyata fiilî yanî di nazarî de gelek jîr û mêr hene. Lê belê ka karê ki te ji ji te derdikeve ey însanê ku dibê ez zane me ka karê te yanî ji mir nebê ev axaftin han ka karê xwe ji mir mînakê werîn ku tu însanekî weqasî tobedar tu însanekî qenc î. Fe ji bo wilo Xwedê Teala Ezze we Cel emrî li me dike û bang dike we enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûh we lâ tettebi'us-subule feteferreqa bikum an sebîlih Zalikum wesakum bihi leallekum tetteqûn. Fe poşmanî ji mer divê, lazim lêvegera mero jî timîn hebe yanî çiqasî ellezîne îza asewullah azze we cel îza fealû fahîşeten zekerullah. Yanî însanekî ket gunaha de bîranîna wî di ku de yê? Di hebûna Xwedê Teala de, di zikrê Xwedê Teala azze we cel. Ge hema ket gunehekê de Xwedê tê bîra wî, di cî de vedigere, diftile. Yanî dibê ma qey ne eyb e, ma ne guneh e, çima ez gava xwe di vî alî davêjim? Çima demîr, xelk dibên demîr, di îslamê dibêje şiyarbûna nefsê, şiyarbûna rihê vî însanê hanê. Fe ji bo li însan lazim timîn tobe bike ji wan gunehê gi di umrî wî derbas bû û ew umrê gi mayê. Fe ji bo li hedîsek Pêxemberê eleyhî selatu weselam dibê fe innel birra la yebla we zenbu la yunsa we deyyanu la yemût. Fe însan bêje ke ez divê jiyana hanê xwe çawa bikim, lazim mero poşman bibe ji wan guneha, mero gavekê bi aliyê Xweda ve bavê û gava bilez ne gava sistayî tê diheve. Fe ew însan yan çiqasî gava bilez bi aliyê Xwedê Teala bavê û Xwedê Teala Ezze we Cel derî wî timîn vekiriye. Heta Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam, dibêje Xwedê Teala Ezze we Cel dilovaniya xwe radixe ji kesarê gunehkarê êvarî, yanî êvarî radixe rehma xwe dilovaniya xwe ji gunehkarê bi ro re û bi ro jî Xwedê Teala rehmeta xwe dilovaniya xwe radixe ji gunehkarê êvara re. Dibêje fe Xwedê Teala Ezze we Cel bi şev û ro dilovaniya xwe raxistiye. Ma çima em xwe nakin kesê ku ji wê dilovaniya hanê perekê rajê yê. Feweqasî Xwedê Teala dilovaniya xwe li pêşiya me radixe, em jî hîn pişta xwe didêne me dibê na em ê herin li xezeba te bigerin. Fe ev ya tiştekî gelekî şaş e û Xwedê Teala me temama vegerîn înşallah. Amîn ya Reb. Seyda te behsa û mîna wêneyên ji jiyana yanî niha kesên wek dibêjin tobedar. Ji ji navên Xwedê yên ên pîroz wek dibêjin ji xwe Tewwab e, Xeffar e, gelek navên Xwedê ji xwe ji not û niha em bêjin. Beramberî wî na jî hene kesên wek ana ji nîvê yanî pirsa me ji nîvê ji naveroka şîrovekirina ana gotinê wek gotin. Ew kesên şaş, kesên ku dikevin şaştiya de, dikevin guneha de. Yedî du tişt wek dibêjin dijwate hene, eddad hene yanî. Xwedê çi qasî rehîm e, tewwab e, xeffar e, ew qasî mirov û insan û kesayet dûrî Xwedê ne dijî wan wateyan. Dikaribe ji me re ser wa jî hinekî şirove bike. Bi rastî wextê ku mero binere Xwedê Teala Ezze we Cel navek ji navê wî tewwab e yanî sîxeta feal e, xeffar ew jî feal e. Li hemberî wê dibe xetta. Dibêje xeta yanî ê pir guneha dike. Ê ê pir guneha dike lazim Rebbekî Xefûr e bes yanî Xefûr tenê be. Ê Xefûr belkî carkê di dua efû mexfîret bike. Lê belê li hemberî sîfeta ebdê Xwedê Teala go xeta e, li hemberî wê jî sîfetek Xwedayî heye go Xefar e. Go tewwab e. Subhanallah ev e ya. Istimrarî gij gotinê yanî ji wateyê re. Temam temam. Fe dibê ya ebdî tu çiqasî guneha bike ez ê ji te efû bikim. Wesi'et rehmetuhu. Ebeden, ebeden rehma Xwedê Teala wilo ye. Yanî çilo tu weqasî gunehkar i, Xwedê Teala jî Ezze we Cel Rebbê te jî weqasî efûya wî heye. Ne wilo tenê yanî bi rastî însanê ku ku tobe dike berê xwe dide Xwedê Teala Ezze we Cel dilovaniya Xwedê Teala wilo nêzîkî wî dibe. Yanî ji yê bêtir heye ku Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje ya ebdî gi te gunehek kiribe li ber min biger ez ê te efû bikim. Ya ebdî gunehê te gi bi qenderî erdê be, gi tu tobe bike poşman bibe ez ê gunehê te efû bikim. Ya ebdî gi tu bi erd û ezman weqasî gunehê te hebin û te berê xwe da me tu wefat bû te şirîk û heval ji mir yanî wek dibê dost û yar ji xwe dêr çênekiribe nas bike ya ebdî ez ê te efû mexfîret bikim. Yanî wilo dilovaniya Xwedê heyî, wilo rehmeta Xwedê heyî, wilo çiqasî însanê gunehkar be Xwedê Teala heta dibêje xortek hebû. Dibêje gelekî gunehkar, gelekî ji Xwedê hez dikir. Dibê berê xwe dabû Xwedê Teala Ezze we Cel. Dibê gelekî însanekî gitelê di me rî tijî hez dikir. Lê belê heval nîwlo xerab gihaştênê, ê riya xerab gihaştênê, wî ji riya qencbûnê derxist. Fe dibêje 20 sala di karê xerab dimayê. Piştî 20 sala dibêje di karê xerab dimayê ew însanê hanê dibêje gotî ya Rebî ez tobe bikim poşman bibim. Yanî wek meselen ana yek guhdariya bûyer dike û însankî gunehkar bi got ez tobe bikim Xwedî Teala wê min efû mexfîret bike ya na. Felmelakî derbas dibe li gotinkê derbas dibe ino însanê gunehkar Xwedî wî qebûl dike. Fe ew jî dibê ya Rebî ez poşman im. Ez poşman bibim ya Rebî tê min qebûl bike ya na. Dibêje fesemi'a sewten welem yera şexsa, dengekî dibihîze lê belê ji kê ye û ji ku ye nizane lê belê dengekî dibihîze. Dibê ebdî ata'tena fe ehbebnak we aseytena fe emhelnak fe in tibte we reci'te ileyna qebilnak. Subhanallah wilo dilovaniya Xwedê ye Ezze we Cel. Qerîbun ucîbu da'wete da'i îza da'an. Mumtaz. Fe di vê dirahanê dibêje ey ebdê min te koletî ji me kir û te ji me hez kir me jî ji te hez kir. Te gunehkarî û gava li paş xist me bîna xwe li te fire kir. Lê belê ya ebdî tu berê xwe dîsa bid me em ciyê rehmetê û dilovaniyê ne. Fe Xwedê Teala Ezze we Cel ciyê erênî û qebûlkirinê ye înşallah. Seyda ji xwe me ji bîr kir em jimarê xwe yî telefonê jî em diyar bikin lê aniha li ser jimara me yê erdê 429 101 peywendî ki heye em karibin. Elo dema te bi xêr be. Dema we baş be. Ser sera û ser çava bavê Erdal. Mil dê û bavê we Xwedê ji we razî be. Ji te jî razî be Xwedê ji te razî be. Ez dikarim pirsgê Seyda bikim. Kerem bik Seyda dengê te dibihîze. Seyda nexweşkî me heye ma qesta ra jêr danîye. Belê. Fe her limêj wextê limêj dike destmêj digire. Belê. Fe wextê mesela ana nîro heta esir mecal heye te dît dûr de heye. Wextê nîro kir û destmêj girt yanî piştî ribik saet de nîv saet de kare mesela qeza ji xwe re bike bi wê destmêjê ya çê nabe. Belê inşallah. Ew spasiya te. Ser çawa. Ser sera û ser çawa. Li gor pirsê wek qestera bewliyê yê wallahu alem. Di vê dera hanê de ge qestera bewliyê bi her ferz wê ji xwe re destmêj bigire. Leno hemlê necasa jî tê hesêb û mesmûh ji vî însanê her li mêja xwe bike û mêja wî jî inşallah yanî ulema gelek dibêjin wê ev însanê han li mêja xwe bike bê qeza jî. Yanî ev jî heye. Lê belê ge em bêjin ev însanê hanê wextê li mêja nîro destpêka piştî azanê destmêj girt em hed lazim însan nas bike wexta destmêja ji van kesa re lazim piştî azanê be yanî piştî wext derbas bûbe. Fewî destmêja xwe bigire kari çiqas suneta pê bike, kari ferza xwe yî wextê bike, kari çiqas ev ferzê distî wî de hebe ji xwe re bike evana giş înşallah cihê qebûlkirinê ji hemberî Xwedê Teala Ezze we Cel cayîz e. Înşallah. Seyda, pirsek dijî heyî nizan em bikin yan jî em bersivê em mijara xwe jî bi dawî bikin belkî ku weşan her û bê em ji bo vê pirsgirêkê dibêje ez bi rojî me lê îro diranê wî na xwîn jê hatiye birayê Casik nizan bi navê wilo hatiye û dibêje xwîn gelek jê hat ez karim rojiya xwe berdewam bikim an na. Rojiyayî berdewam e û bera jî avê bes di devê xwe diwerde ji bo ew tehm û rengê ku ji xwînê çêbûyî bera nerizikî wî. Bera ti mişkilê tune xaseten ev ê meşakilê lûthê goştê dirana bar çêdibe. Evana mefûhat ji wan tê gotin lê belê bera hayî wî jê hebe ino her gi xwîn jê hat bera avê di devê xwe werde û ti mişkilê tune ye. Cezakumullahu xeyran. Seyda em bên dîsa jî ser mijara xwe. Gelo ew kesên ku yanî tobe nekirin û di riya şaştiyê de man û ev rê wilo ajotin û xwe nêzî Xwedê nekirin û wî çi mesîrê wa yê ew. Ez zan dikim însanê baqil wilo nake. Însanê baqil nas dike gi îno îro ro gi wextê gi weqasî Xwedê Teala Ezze we Cel derfet dide mero gi mero vegere û lêborîna xwe bixwaze û ew jî ji me qebûl bike lazim ew însanê hanê berê xwe bid Xwedê Teala Ezze we Cel. Lê belê ka ev însanê hanê ê ku gi tobe nake Di roja qiyametê de heq li ser Xwedê ye, heq li ser wî ye. Xwedê Teala Ezze we Cel di ayeta pîroz dibêje, Wa ma zalemnahum welakin kanu enfusehum yezlimun. Dibêje me kêmanî di heqê wan de nekiriye, me zirar bi wan nekiriye, le'nu wan heqê xwe wilo kir, heqê gi min dabû wan di alîkî de nebaşî de îstîmal kirin, bi kar anîn. Fesed serê sedî yanî dibêje berê Kal û pîrê menî kurda digotin, çê kiro ji xwe re kiro, xerab kiro bi serê xwe kiro yanî. Bi rastî wilo yanî ji bo lo dibêjin însan lazim timîn li qencbûnê bigere û qencbûnê jî bike. Fe ji bo lo ew kesê ê go gi. Tobe nakin poşmena poşman nabin ew însanana xir bûne bi heyatê bi jiyana xwe. Em bi hêvî ne ji Xwedê Teala Ezze we Cel û em jî digerin li ba wî û ji wî ku ew kesana Xwedê Teala Ezze we Cel wan hîdayet bike û vegerin riya rastiyê. Li eno jiyan ku wextê weqase însanê gi tewbedar bin, însanê ku bê zirar bin, însanê weqasî nêzîkî Xwedê Teala in Ezze we Cel sed serê sedî wê li civatê jî weqasî qenc bin û baş bin û ti tesîra wan bi aliyê nebaşbûnê jî tune înşallah. Înşallah. Seyda me jimarên telîfonê dîsa jî me dubare bikin ji bo guhdar kesin hebin an li me guhdar dikin sûdê ji xelekê bigirin an jî pirsê we hebin. Guhdarên hêja û delal a niha we li Bûyer FM guhdar dikin li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo hem jî hûn dikarin li me temaşe bikin an jî kesê ku ana li me temaşe dikin Bûyer Press slash Erebî ev navnîşana me ye. Hûn dikarin li ser jimara erdê 429 101 Whats û Viber 093 82 80 81 4 Di riya weşana zindî re hûn dikarin li me jî temaşe bikin. Em ê herin li navberekê kurt guhdarê me û temaşevanê me bi me re bin, em ê vegerin. Dubare silav û rêz ji we re guhdar û temaşevanên Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Guhdarên hêja û delal aniha bernameya Çirûskên Rojiyê dîsa jî berdewam e. Wek em ê we bi bîr bînin ku rojane wê ji sisê û deh deq hetanî Çar kêm çariyek wê bê weşandin. Bi awayekî zindî kesên ku pirsê we hebin hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin li ser jimara me ya erdê 429 101 Whats û Viber 093 82 80 81 4 Hem jî hûn dikarin di rêya weşana zindî jî re li me temaşe bikin û pirsên we hebin wê Seyda înşallah wê di bin xizmeta we de be. Belê em dîsa jî bi xêrhatina Seyda jî dikin. Spas. Seyda ji xwe mijara me îro li ser tobetê ye, kesên tobedar an jî kesên gunehkar. Seyda mafê Xwedê li ser ebid wek ku dibêjin hiqûqullah û mafên ebid yanî mafên kesên yanî mirov yanî wek dibêjin gelo hemû tên yanî Xwedê dua diduhure an na. Yanî car caran gotina ku em li kolana dibîzin yanî em wek gotina emî meselen Xwedê di heqê xwe dibihure lê diyê ebda dinabihure. Meselen te dî gotinek di civakê de wilo tê gotin an jî cudabûn navbera we de heyî em dikarin bi vê navê ji me şîrove bikin. Bi rastî wextê ku hedîsek Pêxember eleyhîsselatu wesselam ew jî hedîsek sehîh e dibêje yekî 99 însan kuştî û çûyî cem yekî gotiye ez ê tobe bikim poşman bibim Ka Xwedê Teala Ezze Wecel wê ev tobeta min qebûl bike ya na? Dibê wê ha gotî law toba te ji ku heye? 99 însan te kuştî hûn tu li tobeyê digere. Ê na welleh tu toba te tune ye. Fego madam û toba min tune ye got wî kir ê sedî. Dibê çûyî cem yekî dinê jî dibê jê pirsî gotî min weqase guneh kirî min weqase kes kuştine ka giz tobe bikim wê Xwedê Teala min efû mexfîret bike ya na? Got Tê ciyê tobetê yê, go e. Ê go temam Xwedê jî ciyê rehmetê û dilovaniyê yê. Fe tu tobe bike poşman bibû Xwedê Teala Ezze Wecel înşallah toba te qebûl bike. Ah di vê de de gelek bi rastî şaştî çêdibe. Yanî wek vê hedîsa hanê xelk xweşik fêm nakin di vê hana de. Mersela go însan gi tobe kir yanî Xwedê Teala Ezze Wecel yexfîru yexfîru kulle şey Xwedê Teala heme tiştî illa en yuşreke bîhî. Xwedê Teala çi guneh yanî te li mêj nekiribê wextê tu çû bes dilê te bi şewat bû te digot xwezî min li mêj kiriba nege ne wela elhemdulillah min li mêj nedikir. Na. Di vê dira hanê de însanê gi rojî jî eynî vê mersela hanê yanî însanê ku gi rast e gi nedikir taet nedikir li berî dilşewat bû. Yanî ev însana na sed serê sedî yanî mumkin e yanî yexfîru lîmen yeşa we yuezîbu men yeşa yanî Xwedî Teala Ezze we Cel ew e yanî ev tiştana Ê ku mafê Xwedê bin, Xwedê Teala Ezze we Cel kare tê bibihire jî û kare heqê xwe jî bixwaze. Ew xwedî heq e. Lê belê mersela yanî heqê xelkê, heqê Xwedê Teala Ezze we Cel me got meselen mêji, rojî yê çî ki lê belê me got jî timîn cî em dibêjin wata van îbadetiya li jiyana însan jî tê kirin yanî. Însan kêmanî di heqê Xwedê dikirî Ezze we Cel. Ev kêmaniya ka hiliya tu ra Xwedê Teala mumkin e tê di bibihiriyana, Yexfiru lîmen yeşa û yuezîbu men yeşa. Lê belê însan tobe kir û poşman bû ji guneha di heqê ebda de. Yanî ana va ev însanê weqasa guneh kir û weqasa heqê xelkê xwar û guneh jî kirin, tobe kir. Em bêjin tiştê ku di heqê Xwedê de belkî te hat efûkirin lê belê di heqê xelkê de na. Nabirin. Leno ne heqê Xwedê ye. Yanî Xwedê gotî ne ev heqê min e, ev heqê îbada ye. Madamo heqê îbada lazim, yanî heqê Xwedê tu tobe kir, ema heqê îbada lazim tu li wan vegerîne. Fe ji bo wilo dibêjin yek ji gunehkarê gelekî mezin li Tirkî, ji di Bakurî Kurdistana Tirkî, dibê di wê dera hanê de tobe kir, poşman bû. Dibê wextê ku tobe kir û poşman bû, dibê ji ew kesê ge bû sebeba ge toba xwe kir, ê got welleh va hela em bêjin Xwedê belkî me efû me bes heqê xelkê gelek li cem me heye. Got wek çi? Got Xwedê şerîkak heye niza filan xwarinê çêdike, bi Xwedê a yekî bû min silbata jê stend. Min çend quruş dabûyê bi selef û rîbayê û de de heta feqîr û nema karîbû rabû min jê stend. Got heyra got lazim te her tişt jê re vegerîne. Got şêxê min, delalkê ber dilê min, kazî çilo vegerînê yanî zehmet e bi me. Dibê çilo weqas yanî bi milyona yê heqê wan. Kazî çilo vegerîn got heyra tu dixwazî toba te qebûl bibe lazim tu vegerîne. Û ew însan Xwedê wî hîdayet kir û vegerand. Yanî ew ji tiştê mezin heta gi vegeriya tiştê hûrik. Fe bi rastî tiştê ku heqê Xwedê be Ezze Wecel belkî însan gi lêborîna xwe bixwaze lê belê tiştê gi xelkê be Xwedê Teala Ezze Wecel dihêle însan lazim di heqê xelkê de lêborîna xwe ji wan jî bixwaze. Mumkin hinek efû mexfîret bikin, mumkin hinek efû nekin heqê xwe dîsa jê bixwaze. Ev ya mumkin em bêjin hîn li ciyanê ye. Ev însanê hanê wefat bû. Tobe kir û wefat bû, heqê xelkê jî li wan venegerand, mafê xelkê li wan venegerand. Fe wextê ku mafê xelkê li wan venegerand, ev însanê hin kawê çawa bi wefat bû çû. Ji bo wilo li ser tirba disekinin, ehl, meriv, xaseten zarokê ê rehmetî dibêjin kesê heqê wî li cem bavê me hebe, deynî wî hebin, bera riya xwe bi me xwe fedî neke. Ev jî baş e. Dibêjî yek hebû ji ehlê cinetê bû lê belê perê yekî lê hebû şeş wereqê wê çaxa hanê. Dibêje derbasî Xwedê Teala wî derbasî cinetê nekir. Tê xewna hevalê xwe dostê xwe dibê law ji bo Xwedê her cem zarokê min bê deynê filan kes şeş wereqê wî li cem min e. Ez mame li ber deriyê cinetê. Yanî Xwedê Teala Ezze Wecel min derbas nake ji bo wan şeş wereqana. Îja bi hêvî min tê her zarokê min re bêje her wî deynî bidin ku Xwedê Teala min derbas bike. Yanî tişkî min xelkê de maye illa ev tenê. Fe ew însanê hanê der ji wan re dibêje, zarokî jî derin ji yer dibêjin ji wî kesê hanê ê deyn dayê, dibê erê wela rast e û bi xwedê min ji we fedî kir. Min got dey ela ne lazim. Nego lê helal. Ana xelk gelek hene dibêjin ma filan kes û mir dey ela ne lazim. Na, lazim me rol hevdu helal bike. Gi te lê helal nekir bi xwedê ew feqîrê hanê Wê wilo di wê derahanê dimîne. Fe însan di heqê Xwedê de Ezze Wecel belkî me got li dinyayê xwe xilas bike bes va wek viya çû dar el axîre piştî çû roja yanî hesabdanê. Fe di vê derahanê de çi ji me ro tê xwestin? Xwedê Teala dîsa me ro ji bîr nake. Eyn di wê roja teng de û zehmet de û me ji bîr kirî ke em bêjin heq li ser me ro heye û heqê xelkê tistiyê me ro dima. Ê çilo me ro kare? Dibê di roja qiyametê însan derre cinetê. Dibê di nere qesrek heye pir xweş e û pir xweşaya wê heye û dibê rengê wek wê jî di cinetê tune ye. Dibê dipirsî ya Rebî ma ev cineta ev qesra hanê ev bexçê hanê êk heye dibê êk heqê wê bide. Dibê ma ya Rebî qey heqê wê nehatî danîn dibê na. Dibê heqê wê çî? Dibê heqê wê ê ku di heqê birayê xwe de bibihire. Ê ku tedayîk lê kiribe, ê ku heqek wî li cem wî heye. Ê dibê ya Rebî ma ka çilo yî? Dibê heta wextê hesabdanê. Wextê hesabdanê nere heqê wî li cem yekî heye. Dibê ya Rebî ez di heqê xwe de bibihirim di vî însanê hanê de. Tê vê qesra hanê bidime, dibê ebdî di heqê wî de bibihir û ev qesra hanê ya te. Fe bi rastî yanî heta roja qiyametê dîsa jî Xwedê Teala Ezze Wecel dihêle ku însan di heqê însanê dinê de bibihire. Fe em bi hêvî ne ku Xwedê Teala Ezze Wecel me temama şiyar bike û ji vî aliyê hanê de jî yanî heqê Xwedê Teala belkî însan Xwedê Teala wî efû mexfîret bike lê heqê xelkê lazim li wan vegere. Me ro tobe kir poşman bû ji wan gunah û ji wan kêmaniya lazim em vegerin Xweda jî Ezze Wecel û heqê xelkê jî ji wan re vegerîn. Seyda car caran di civaka me de em bêjin kesin hene dibin hewcedarî ku kesek bibe di navbera wî Xwedê de wesîtek yanî di nav di kevana di gotinek erebî em bêjin bibe wesîtek ji bo wî toba wî na. Gelo tu dibêje mirov nikare bi awayekî zindî wilo bi Xwedê re, bi Rebbil Alemîn re tewba xwe bike, bê ku tu meselen hewcedarî kesî bi yan şert û mercê wê hene wek me da diyarkirin destpêka xelekê de. Gelo divê hinek hebin ji te re rê bidin pêşiya te, tewbe wilo yê yan rengê wê wilo yê? Mamoste di jiyanê de çi ilm hebe, çi beşê zanistiyê hebe illeh mamosteyê wê heye. Fe riya Xwedê Teala rast e, riya orta te û Xwedê kes lazim tê tune be, mubaşer orta te û Xwedê Teala Ezze we Cel. Lê belê ev riya hanê Pêxember gotî eleyhî selatû weselam xetikeke rast kişandiye û xetine çep û rastê wê çêkirine. Gotî ev xeta rast ya Xwedê ye û ev jî xaçirêk in, şeytan her rêkek xaçirêkek şeytanek li ser dibêje ev riya rast e werin bidin do. Fe mê çilo şiyar bibin yanî em çilo zanîn yek Komî yekê bike biv di do. Yanî yekî li pêşiya min ne gotiba ez sed carî yekê li pî yekê bivîn ez ê bêbim 11. Bes wextê di navbera wan de komkirinek çêbibe, zaid çêbibe wê biv di do. Fe ji bo wilo lazim heyê mirov ji mirovan tişta hebe. Rast e rê bê mamoste nabe. Yanî bê murşid, bê însanekî salih ge riya rast bide pêşiya mero çênabe. Heta di jiyana mero de dê û bavê mero mamostiya mero dikin. Carna hevalê mero mamostiya mero dikin, carna cade, kolan mamostiya mero dike, dibistan mamostiya mero dike. Fe di van dera giştika de rast orta me û Xwedê Teala Ezze Wecel hacetî wê tune yî ge kes di orta me de be. Lê belê îcbarî mero divê yanî guxtan ne pêwîstiya wan tune ba. Ne pêxember dihatê, ne Quran dihatê. Ê pêxember nema tên. Piştî pêxember Muhammed nema tên. Fe kî ne? El ulema û werethetul enbiya. Belê. Îca fe di vê dera hanê de derfeta însan heye ku tobe bike poşman bibe. Lê belê ew xaçirêkê hewirdora riya rast, ew koncal û Metebat û keleme û ciyê ku însan lê bilikume gelek hene di vê riyahanê de fe lazim yekî şîretvanik jêr hebe ku şaştiya û başiya ji hevdû derxe. Belê. Seyda car caran em dibihîzin dibêjin tewbe nesûha. Gelo ew çî nav dikevana de em Tewbe nesûha a xeleka me li ser bû. Maşallah. Xeleka me li ser tewbe nesûha bû. Tewbe nesûha çi ye? Ino mero poşman bibe, melo mero lê venegere, mero riya xwe biguhere, mero heval nê qenc bibîne gi mero timîn bi wan re qencbûnê bike. Tewbe nesûha edem el ewde île zenb yanî xelas ez ne malê vedigerim. Fe ji bo wilo Xwedî Teala Ezze we Cel dibêje ya eyyuhellezîne we tûbû îlellahi cemî'en eyyuhel mu'minûn le'ellekum tuflihûn. Fe xeleka me giş li ser tewbe nesûha bû. Xwedî Teala Ezze we Cel me ji me temama bihesibîne innellahe yuhibbut tewwabîn. Xwedê Teala Ezze we Cel ji wan kesa hez dike, Xwedê Teala me bike ji wan kesa înşallah. Înşallah ya Rabbi. Belê guhdarê me û temaşevanê me yî ka ê ku ana li me temaşe dikin. Bernameya Çirûskên Rojiyê aniha bi dawî dibe wê sêda ji we re bi dawî bike. Rojane demjimêr saet sisê û deh deq tê weşandin hetanî çar kêm carî yek yanî deh deq an re jî ribik saet bi awayekî zindî tê weşandin li ser pêla FM 103.5 bûyer e. Hem jî di riya weşana zindiyê jî û hem di riya FM. Guhdarê me hûn dikarin rojane têkiliyê bi me re bikin an jî li me temaşe bikin û li me guhdar bikin. Li ser jimara erdê 429 heger pirsê wan hebin an jî Whats û Viber 093 82 80 81 4 hem jî weşana zindî bûye re birêz Slash Erebî wê sêda ji me re bi deakê kurt bi dawî bike. Em bi hêvî ne ji Xweda Ezze we Cel ku Xwedê Teala Ezze we Cel me temama qebûl bike, gunehê me jî bi dilovaniya xwe bişo û me vê meha rojiyê înşaellah rûspî li cem xwe binivîsîne û ji wan kesê xêrxwazê miletê xwe xêrxwazê axa xwe înşaellah Xwedê Teala Ezze we Cel çi guneh û şaştiyê mero hebin Xwedê Teala mero efû bike me li vê dinyaya hanê rakaş neke li roja rabûnê rûreş neke me û guhdarê me û şopînerê me înşaellah fedîkar dernexe di hizûra xwe de Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Remezan e, emel tê de ne erzan e, tenê xêrek bi hezaran e, meha pîroz Remezan e. Tenê xêrek bi hezaran e, meha pîroz Remezan e. Jiyan bê rojî çênabe, Xweda xwest ku ji ferza bê, ji bo qelbê me teqwa bê, meha pîroz Remezan e. Ji bo qelbê me teqwa bê, meha pîroz Remezan e. Zemanê rehmet.